Navenda ragihandin û çapemeniya Koma Civakên Kurdistan KCKyê ragihandiye ku merasîma çekdanîna gerêlayên PKKyê di roja îniyê sibeh di navbera saet 8 bû nehê sibehê de be li Silêmaniyê ê bi rêve biçe ji bo beşdarbûnê jî pêwîstî bi tomarkirina navaniya pêşwext nîne. Koma Civakên Kurdistan KCK ku rêxistiya sîwana PKKyê di derbarê merasîma çekdanîna grupa gerîlayên PKK de ku dê li Herêma Kurdistanê bêkirin, daxuyaniyeke nû belav kiribû, dê daxuyaniya xwe de gotiye ku sibeh îniyê 11 Temmûzê di navbera saet 8 bû nehê sibehê de li parêzgeha Silêmaniyê li Sinûrê wê merasîma çekdanîna PKKyê bi rêve biçe lê cihê merasîmê destnîşan nekiriye ji raya giştî re. KCK gotiye otobîs hatine amadekirin, dê hemû beşdarvan yan kesên dixwazin beşdar bin bo cihê merasîmê bêne veguhastin ji ber wêya jî kesên dixwazin tevlî merasîmê bibin divê li navçeya havîngeha dokan li Sinûrê Silêmaniyê li Otêla Aşûr amade bin ji bo beşdarbûna merasîmê pêwîstî bi tomarkirina nav ya pêşwext nîne lê divê karteke taybet a ragihandinê yan jî nasname pê be kesên ku dixwazin beşdar bin. Beşdarvan dê bikaribin dîmenên merasîmê û dengan werbigirin. Her wiha di daxuyanî de hatiye diyarkirin ku ji ber hincetên ewlehiyê kes nikare bi endamên grupa kûçekên xwe berdide hevdîtina pêk bîne. Lê tenê dikarin bi çavdêrên wan gotûbêjan re hevdîtina çêkin.